Tevî pêkanîna dewreya 28 emîn a hevbeş ji aliyê artêşa Tirkiyê û polîsên leşkerî yên Rûsî ve li Kobanî, lê welatî hin di metirsiya şerekî nû de dijîn û diyar dikin ku hebûna Rûsan û Tirkiyê bi hevdu re ne cihê rehetiyê ye, ji ber ku li gor welatiyan her du alî ne cî bawerî ne û tenê ji bo berjewendiyên xwe dûrî merovahî kar dikin. Dum jî dum dum tirs tirs heye dum jî selametî tune ne amnetî tune yanî em dibêjin eza siba kê çi bibe emelî bi kesî nabe va her dem jî min baweriya min pê natiye em dixwazin yanî ji cemaetên nêvdewletî alemê gişkî yanî bikin ino ino cîkî selametî ji me re çêkin em karibin mena bibin karekî xwe bikin îşekî xwe bikin. Karibin rakevin zarokên xwe re bijîne mekteba ne. Em bala xwe dine gîne tirs ev pê de tirs û xof û erê û na. Vano her di jî gemar in. Yanî ku vano di kur re çûn wir birin. Kur re çûn milet wir îhanet bû. Kur re çûn şev wir derb xwar. Zanî yanî bi xwe rayê me ka şev we dewrê Rûsya û Tirkan ku kur re çû wir kê mişkile çêkiriye. Şopîner û siyasetmedarên Kobanî ji aliyê xwe ve serrast dikin ku ne pêşbîn e tu bûyerên nû li deverê werin qewimandin û dever ber bi aramî ve diçe. Yaşar Hecî Elî endamê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî ENKSê dibêje ku gerên Tirkiye û Rûsyê bê wate ye, tenê tekeziyeke li ser hevkirina siyasî ye û tu bandorê li erdê nake. Ez dibêjim yanî bawerî min ti şerekî nû li herêmê pêk bê, ti tesewirê duwelî li ser vê merselê tune. Bîtir gerê Rûsan û Tirkan pêk anîna îtîfaqeke siyasî ye û zexemekî didê ew Civatên Esêtana ku çêbî li ser Sûrî, tesewirekî duwelî hê nêzik wê dest bi çareseriya siyasî bibe. Tetbîye dibe ewda li ser vê esasî. Herêma Kobanî ku bû sembola berxwedaniyê li dijî DAIŞ'ê, hikûmeta Tirkiyê di heman demê de û di heman boneyê de gefan lê dixwe û piştî vekişîna hêza Emerîkî ji Girê Spî û Serê Kanî li dûy birêvebirina gereke hevbeş, êdî xelkên deverê di nebaweriya sozên hêzên navdewletî de dijîn. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.